شاندەکە نونەراتیە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لێ سووریە هەفدیتنێک لەگەل ڕێڤەبەریە دەرگەهێ فێشخابوورەیە هەرێما کوردستانê li darxist. Dilêdwaneke taybet de ji bo Rêbaza News endamê nûneratiya NKSê li Herêma Kurdistanê Newaf Reşîd got ku di wê hevdîtinê de rewşa penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê û awayê hevrêzî û hemahengiyet navbera encûmen û rêveberiya dergeh de ji bo dîtina çareseriyeke guncav û nehiştina kêmasiyan û pêşkêşkirina asankariyan ji bo çûn û hatina seredanvanan bi taybet yên ji Ewropayê tên û hejmarek mijarên dî bi hev re gengeşekirin. Reşîd got jî ku ew şand ji her yek ji serokên nûneratiya Encûmena Neştîmaniya Kurdî li Herêma Kurdistanê Abdulkerîm Mîranî û endamên nûneratiyê Newaf Reşîd û Raman Mella û Diyar Mustafa û Barzan Mirî ku ji aliyê rêveberê dergehê Fêşxabûrê Şewket Berbuharî hatin pêşwazîkirin. Reşîd herwiha serbar kir ku ew seredan bi awayekî dewrî herdem û demekê tên encamdan. Di navbera nûneratiya NKSê û rêveberiya dergeh de bi taybet dema guhertina serokên nûneratiyê de û hilbijartina serokên nû. Di wê hevdîtinê de serokên nûneratiya NKSê Kerîm Mîranî spasiya Serok Mesûd Barzanî hikûmeta Herêma Kurdistanê û milletê herêmê û rêveberiya dergehê Fêşxabûrê kir li ser pêşkêşkirina xizmetguzariyan û asankariyên ku didin penaberên Sûriyê. Ji aliyê xwe ve rêveberê dergehê Fêşxabûrê Şewket Berbuharî kêfxweşiya xwe derbarî wê seredanê diyar kir û rola Encûmena Neştîmaniya Kurdî li Sûriyê û nûneratiya Herêma Kurdistanê di xizmeta penaberan de bilind nirxand. Berbuharî tekez jî kir ku penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê birayên wan in û ew yek erk e li ser milê wan û gotina Serok Mesûd Barzanî anî ziman ku ew li ser erda xwe ne û birayên me ne û ew hewl didin hemû asankariyan ji wan re pêşkêş bikin bi awayekî baştir.